Ez Seydoy Miradê Mûso Mezî Emerî me. Ê Xwedê ewelê xêr hatina we dikim. Ev destûra Xwedê û tawsî me ne. Bahar biga gotina a serokatî însanê axa wî nebe, erdê wî nebe de bahariya de bê ne dîn hene ne îman hene û ne ol hene tiştekî wî nîne erd û ax nebe. Lazim zilam li erd û axê xwe xweyî derkeve û zilam li dînê xwe xweyî derkeve. Çaxê erd û axê zilama hebe û ava zilama hebe dîn jî hene. Dîn bi vêke qewî dibe û çê dibe. Bira serokatî ji me re tê wê mehnê ev navê xwe de fikrê pahmiçke heriya xwe de ev hewa saya serok û şagirtiyê wî ev navê xwe de me xwe girtim hêzê me çêbûn lazim metelen em jî wek wek metelen wek çawa li me xwe derkeftin em jî wî ser serokatî derkevin û li xwe derkevin metelen hêzê xwe qewî derbigan ji me re tê mehnîka gelek a rikûbiyakan. Bira serokatî metelen ew bitir berhkem bitir ehlê xwedê be fêhmit kî loma metelen belengaza wan verat bê ji vê ke metelen xwedê peyva ma talî medvî metelen bi dest û dilekî hûn rayet hemişka benekî zî hemî fêhmit kî êd başûr êd vêderê metelen êd xaric hemû biben dest û dilekî û li midahira wan texsîr nekin û Xwedê serok jî bike fereca xêrê û li me têk de û xêr hatina we jî dikem. Ez Elyas im ji gundê Digurê. Bi rastî jî weka gotî berî fermanê mesel perwerde û tiştê wisa nebûn. Pêşmerga li vê dirê bûn em bêjin. A dîtir jî bi rastî fikrê wî mesel piştî hatî vê dirê lê me de bela bû û Bi rastî weke gotî em bi xwe heka heka kî mesela hizbe jî weke gotî bê misaada êzdiya bike û bê ev weke gotî ev teab û ev rezîlî li ber êzdiya de dî û êzdî rê jê re vekir û êzdî xelas kirin êzdî av kirin bi xwarin kirin ev rastî me divî weke çilo serokê me be wisa bête azad kirin. Ev rastî me divî serok bête azad kirin û ev weke gotî ji ew ser re be û ev ceza ser re be bête azad kirin. Erê wele tecdeke giran e ser ev rastî a dîtir jî hêviya me hêviya me azadkirina wî ye. Hêviya me azadkirina serokatî ye.